Xweş be şopînerên delal, careke din bi xelekeke nû ji bernameya Pêşbirka Rojiyê em bi we re ne. Îro jî me berê xwe daye bajarê Amûdê. Em ê bi hev re dakevin kolanan û em ê pirsan ji wa bikin. Şopînerên delal bi me re bin ji bo îro hûn nas bikin wekî bi me re bi ser keve. Belê guhdarên delal me dest bi gera xwe di kolanên Amûdê de kir. Niha jî jineke ciwan li gel me ye, em ê pirsa xwe jê bikin. Merheba. Hele ser çawa. Tu çawa yî? Baş im, sax be. Çawa ne? Sax be. Em te nas bikin. Ez Gulbahar Hemîm. Ser çawa. Tu ji Amûdê yî? Eh. Em pirsa xwe ji te bikin, lê beriya ku em pirsa xwe bikin, em destpêkê nas bikin rojî bi we re çawa derbas dibe? Walla rojî heya niha jî xweş e, dinya xweş e, yanî ew wa tu dibîne hîn dinya sar e, yanî merê meriv bi wê zehmetiya hanê natirsê gelekî xweş e. Belê em bi hêvî ne heya dawiya rojiyê jî xweş bi we re derbas bibe. Înşallah, înşallah. Belê ez ê pirsa xwe bikim ji te. Pirsa me dibêje çiyayê herî bilind di dinyayê de kîjan çiya ye? Îxtiyara tê wêrne? Belê. Çiyayê Everest yan jî Amazon yan jî Himalaya? Baş pê bifikire. Dîsa bêje. Çiyayê Everest yan jî Himalaya yan jî Amazon? Çiyayê Everest. Miteekîdî? A. Xelas. Bersiva xwe naguherê? Na. Belê pîroz be tu bi me re bi ser ket. Spas sax be. Kêfxweş bûn. Spas ez jî saet xweş. Belê şopînerên delal niha jî em gel zarokeke dî ne em ê pirsa xwe jê bikin. Merheba. Helê. Tu çawa yî? Baş. Em te nas bikin? Navê te? Malêva. Malêza? Malêva. Malêva, ser çava Malêva. Malêva ez pirsekê ji te bikim. Tu çê dibistanê? He? Tu çê dibistanê, tu çê medresê? E. Tu jê hatî? E. Belê tu bi rojî îro? Ne nikarim bigirim. Hîn tu biçûk î. E. Belê. Ez pirsa xwe ji te bikim. Tiştek heye diranê wê hene lê ges nake. Ew çi ye? Baş pê bifikire. Ciya te pora te bi şê dike. Şeh. Bersiv çi ye? He? Bersiv çi ye? Şeh hene? E. Belê pîroz be tu bi me re bi ser ket. Kêfxweş bûm. Kerem ke. Belê şopînerên delal hîna jî gera me di kolanên Amûdê de berdewam e. Niha jî em ê pirsa xwe ji hevala xwe bikin. Merheba. Ehle û sehla serçava. Tu çawa yî? Sax bi elhemdulillah bi xêr hatine. Sax bî. Em te nas bikin. Ez Yîsra im. Serçava tu ji Amûdê? Ez ji Amûdê me. Yîsra kar çawa derbas dibe, rojî çawa bi wir derbas dibe? Xwedê elhemdulillah heta anha xweş e. Yanî wek dibê wa me tişkê baş jî derbas kirî ji rojî. Em ber bi eyda wan jî diçin Newrozê erê. Hazirtiyê xwe yê Newrozê te kir? Ekîd. Erê ji ana de. Ji ana ve gerek em hazirtiyê xwe bikin. Ji bo heştê Adarê jî hem ji bo Newrozê. Rast e erê wele. Ez pirsa xwe ji te bikim. Şewata sînemaya Amûdê di kîjan salê de bû? Tu ji Amûdê gerek ez nas bikê. Ekîd nas dikin ji xwe her sal jî em wê di roja wê de em bîranîna wê tînin bîra xwe. Di ew bi xwe di 61 şêstî de ye ez min qey şêstî ye. Bersiva te ekîd tu naguherê? 960 e. Belê. Pîroz be tu me re bi ser ket kêfxweş bûm. Sax bî ehl û sehla. Spas. Belê şopînerên delal hîna gera me berdewam e li sûkê em pirsa xwe ji dayikê bikin. Merheba. Ehla û sehla. Tu çawa yî? Baş hûn çawa ne? Sax em te nas bikin yadê. Diyar yadim. Ser çava yadê. Yadê tu ji Amûdê yî? Na wela ji Efrînê me. Ser çava. Yadê ez pirsa xwe ji te bikim. Kerem ke. Pirsa me dibêjê keske li erdê, reşa li sûkê, soran malê ew çi ya? Ew bi xwe çayê ye. Demê hişîn dibe zate hişîn e. Tu diçînê hişîn tê der. Û tu dînê sûkê jî sûr e. Hişk dibe sûr dibe. Reş dibe. Tu dibe mal tu dikerînê sûr dibe. Rast e. Pîroz be. Sax be. Destê te sax be. Ser çava. Belê şopînerên delal niha jî zarokekî dî gel me ye em pirsa xwe jê bikin. Merhaba. Lê. Çawa yî? Baş. Tu çi yê dibistanê? A. Tîpê kurdî çend in? 31. Ka ji me re bêje hemiya. A B Ç D E F G H L M N O P Q R S T Ü U Ü Ü U V W X Y Z. Her bijî ji te re. Aferin. Kêfxweş bûn, pîroz be. Kerem ke. Belê şopînerên delal li vê dirêjî xeleka me a bajarê Amûdê bi dawî dibe. Heya xelekeke din û li bajarekî dî li benda me bin.